Amûdê yan Diya Şiyar, Kurd dibêjin bi dijmin re zimanê xweş û pişta hişk. Dijmin her ji xwe dijmin e, divê sîqeta mero pê neyê. Yanî wextê yanî çi qasî tu tu jêr xweşî pê re bi ê wê çavsoriyê davê te û dijminê te yî, dilê wî ji te reş î yanî. Îca tê ji bo ku tu pirsgirêka xwe bibî serî, tê zimanê xwe pê bi rûyê yanî bi rûkî xweş pê re bi, bes her bera sîqeta te bi dijminê te neyê. Yanî her dijminê te dijmin e, nabe hevalê te û nabe birayê te. Yanî tim dijminê ye, çi qeysî tu wî li hev bikin, heger li ser welatkî be, hek ser ticaretkê be, hek ser tişkî be, her ewaya zikreşiyê davê te. Erê wê di rê te bikene bes ew a wî dilê wî de yî. Bes pişta xwe pê girê ned. Ê min zûlo.